Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Hûn dizanin herî zêde ji çi hêrs dibim. Em herkes pir hêrs bûne. Di nav alema İslamê de li hember felaketa tirsnak, ecizbûna ew qas tiştekê nayê îzahkirine. Bi vê nevê hezbekî nekî, em hemû li sûçdaran dikerin, di dîtinê de jî em dereng namînin. Em ji ber ku li Tirkiyeyê dijîn, helbet berê ewil îqtîdar tê bîra mirovan û em berê xwe didin îqtîdarê. Me bi piranî ji destpêkê ve gotin, çima Tirkiye müdaxeleyê qetliama li Xezeyê têkirin nake, em hêrs bûbûn. Tirkiye dibêje em lîder û rêberê ummetê ne, çima rasterast ev lî şer û herbê nebû. Paşê me di serî de hêz û quweta Emerîka û alema emperyalîst dît ku li behra spî nîşan da hema em di cihê xwe de sekinîn û carek din me behsa van daxwazên xwe nekir. Vê carê li dijî dewleta terorê ya Siyonîst şer û herba fiîlî nebe jî, me got bila dewlet ambargoyê bide ser. Me got bila sihaya xwe ya hewayî û lîmanên xwe ji Siyonîstan re bigire. Me got tîcaret û bazirganî jê re bê yasax û qedexekirin. Mixabin ew jî nebû. Me got dibe ku hêz û quweta me li vê yekê jî neyê û em dîsa li cihê xwe de sekinîn. Me dev ji vê îddiaya xwe jî berda. Lê ez li tişkî hêrs dibim û dibehecim. Ka carekî li weşanên vê medyaya me ya îqtîdarê ya ku ji destpêka qetliama Xezeyê dest pê kiriye binêrin. Her roj wisa digotin û dibêjin Tirkiyeyê füzeyek nû çêkiriye, sîhayek nû çêkiriye, îhayek nû çêkiriye. Ji bo tevlî hêza hewayî bibe, teyare û palaferek nû çêkiriye û teslîmê artîş û eskeriyê kiriye. Hemû ev xeberan di xeberên yekem de dihat dayîn. Her wiha di xeberên xwe de dibêjin keştî û gemiyên herbê ji bo tevlê hêza behrê bikin daketin behrê. Hûn ê bibêjin ji bo çi li vê yekê diğeyîdî. Ma her kesên ku ji welatê xwe hez dike divê bi vê yekê şanaz nebe. Helbet em bi vê yekê kêfxweşin. Çavên kesên ku şanaz û kêfxweş nebe jî bir jî. Lê medya van tiştan wisa dide ku mirov wisa zendikin. Bisekine ey İsraîl, aniha em tên. Bisekine û sebî û zarokên me yên Xezeyê, bisekinin ey deyên Xezeyê, aniha em tên hewara we. Ji ber ku di her rojên qetliamê de hûn xeberên wisa bidin û biweşînin, em ê jî têkevin hêviyekê. Ji aliyekê ve hûn ê gulleyekê jî ji Xezeyê re neşînin. Ji aliyê din ve jî wan çek û sîlehên xwe yên nû çêkirine bi kelecanek mezin bînin ser ekranan. Xwezî dewleta terora har ji van dîmen û menzereyan bitirsiya û gavek paş ve biavêtina.